Tevlîbûna bajarên Rojhilatê Kurdistanê bi mangirtina giştî berdewam e. Bajarê Urmiye, Îlam, Kirmaşan, Kurve, Bîçar, Serdeşt, Pîranşar, Rebet, Dîwandere, Gundê Nê, Serpêla Zehaw Şabat, Dêwulan û çend bajarên din jî tevlî mangirtina bajarên din ên Rojhilatê Kurdistanê bûn. Li wan bajaran de dukan û bazar hatine dakîstin û tevlî mangirtina giştî bûn û mangirtin li bajarên din ên Rojhilatê Kurdistanê de jî dest pê dike. Bajarên Rojhilatê Kurdistanê tevlî mangirtina giştî dibin. Pêka dawî raporên belavbûyî, roja pêncşemî 8 Kanûna Paşîn, beramber bi 18 Befranbara 1404 a rojî, mangirtina giştî li ser banghêja Navenda Diyalog bo Hevkariyê li bajarên Rojhilatê Kurdistanê de dest pê kiriye ku li destpêka vê mangirtinê de ev bajar tevlî mangirtinê bûne. Bajarên Sîne, Sekîz, Kamêran, Bane, Merîwan, Bokan, Şîno, Mihabat, Dîzeya Mîrgever û bajarê Rewanser dukan û bazarên xwe daxistin û tevlî mangirtinê bûn. Piştevanîkirin li banghêja Hizbên Rojhilatê Kurdistanê bo mangirtina giştî berdewam e. Piştî banghêja Hizbên Rojhilatê Kurdistanê bo mangirtina giştî çendîn aliyên siyasî, medenî, kesayetî û rêkiravan piştevaniya xwe li vê banghêjiyê ragihandin ku beşek ji van ev in. Kongreya Netewên Îrana Federal, çendin hunermend û nivîskar, Yekîtiya Ciwanên Demokrat a Rojhilatê Kurdistanê, Encumena Girtiyên Siyasî ya Rojhilatê Kurdistanê, Rêkirava Mafê Mirovî bo Rojhilatê Kurdistanê, Hizba Çep a Îranê, nivîskar û çalakvanên siyasî, Rêkirava Çandî û Siyasî ya Turkemensehra, Encumena Piştgiriya Turkemensehra, Tevgera Neterviya Turkemensehra, Turkemenên Demokrat a Îranê, Hevpeymaniya Yekgirtina Giştî bo Azadî û Beraberî, Eniya Yekgirtî ya Belûçistana Îranê û çendin aliyên siyasî, medenî. Banghêja Eniya Şoreşvana Xelkê Belûçistanê bo tevlîbûn bi xwenîşandana seranserî. Roja pêncşemî 8 Kanûna Paşîn, Eniya Şoreşvana Xelkê Belûçistanê bi belavkirina girtevîdyoyekê daxwaz jî gelê Belûç kir ku hevdem digel xwenîşandanên seranserî li Îranê bêne ser şekaman. Li vê daxuyaniyê de tekezî hatiye kirin ku daxwaza mafê siyasî û medenî, mafê her bajarvendekî ye û berçavnegirtina vî mafî, sedema berdewambûna rewşa nîhayê û xwenîşandanên nerîzayetî yên medenî û aşîtîkwazan e, beşek jî pêvajoya daxwaziyên rewa yên xelkê hatiye binav kirin û li derhek berteknîşandana tundûtîja rejîmê li hember xwenîşanderan de huşdarî da. موژدەی بەفرانباری بانە نە بۆ کۆماری ئێران و نە بۆ ڕەزا پەهلەوی. هەژدەی بەفرانباری بانە نە بۆ کۆماری. کامەران هەژدەی بەفرانبار بە هاناچوونی مانگرتنی گشتی بۆ پاڵپشتی لە بەشی ڕۆژهەڵاتی خوارۆ، هیوادارم ئەم مانگرتنە لە هەموو شارەکانا بەردەوام بێت و هەر سەرکەوتن بێت. لە ماکو هەتاکو لوڕستان ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئەمەیە دەنگ و ڕەنگی ڕۆژهەڵات. سڵاو بو کامیرانی سەربەرز. سڵام بو شاری کاک سدیقی کەمانگەر. شەهید سالاری ئیبراهیمی. شەهید فواد. شەهید برهان. شەهید کاک فەرزادی کەمانگەر. Em cek em ê.